Şoreşa qada me şervana vî gelê xwe me. Ji ber navê min jiyane ez. Îro gelekî kêfxweş im ku bi ciwanên Rojavayê Kurdistanê re di rojekî wisa taybet û pîroz amade me, Roja Zimanê Kurdî. Ev roj destpêkê li kal û bavê me, li dayikê me pîroz be yê ku ev ziman heta roja îro parastin. Li şehîdên me pîroz be yê ku berdêl dan ku em rojên wisa serbilind jiyan bikin, bi zimanê xwe biaxivin, bi çandê xwe tev bigerin, bi nasname û hebûnê xwe jiyan bikin. Ev roj li mamostan, li xwendekaran, li hemû hezkiriyên perwerdê xwe dibîne pîroz be. Bi navê şervanên azadiyê, şervanên YPJ'ê, bi navê fermandariya YPJ'ê ev roj li we hemiyan pîroz be. Helbet bi berdêlên gelek giranbuha heta roja îro şehadetên ku hatine dayîn, tekoşîna ku heta roja îro tê meşandin ji bo parastina zimanê me, hebûna me, çanda me, bîr û baweriya me yê ku em hiştine heta roja îro em werin. Helbet ev roj ji bo her kurdekî divê ku tekoşîna xwe ji bo parastina zimanê kurdî. Qesedeme qesedeme em barana azadiyê ne.